Li her cihî li ber rêz û silavan qebîl dikim. Berêzan ji bernameyê derbirîn ez Hatî Samî dê digel hev de bim. Hêja di nava senterê parêzgeha Duhokê de me babetek hilbijartiye ev rûkem dê gengeşeyekê kin di şilayê hawlatiyan ve ew jî hebûna reklamê di nava dezgehê di ragihandinê de. Carê dema reklam tête kirin di dezgehê ragihandinê de xelkî çi barî pê heye herwesan çi barî pê nîne. Em dê boçûnên hawlatiyan wergirîn derbareyê vî babetî. Bila bînerî hebe jî badînan sed bît û dîr neçin. Hebûna de rîklamê dezgehê ragihandinê de. Carê tu wek hawlatiyek te çend bawerî pê heye? Partiyan bawerî pê nîne. Boçî? Çikan bes elan e û ji qest e. Se'rê dane ser çe bazarî ne se'r e. Yanî te zata ku tu dibêjî ji bihayî ve ne çi ne rîklam. Qualîtiya wê jî ne law e. Yanî tu dibêjî bihayî rîklama wê ne ya. Na, yew qualîtiya wê jî ne baş e. Mesela gel cilka ji de 55 sayê texfîz adî sekê kîra 120 dolar. Yani dev nefsî berê firişî. Yani tu dibêjî herê fayde ye, xusaretî tê de nîne. Xusaretî evet tê de nîne. Nike se'rê dan dese mesela qet'a ewilî ku 20 dolara firitî. Dê texfîz dan dese kete 50 sadê. Dê wê qet'ê kete 40 mesela 40 sadê. Her nefsî berê firiştê. Baş e, te vê gunehê bo kê dizevirînî? Dezgehê ragihandinê yan ewî ew ê bo dezgehê ragihandinê tînî tin? Ew ê bo dezgehê ragihandinê tînî tin. Mesela xudan ku kî ye? Ew dê biştê pendê firuşe, reklam bike meselen. Meselen şampoyê. Yek car meselen hey şor dere û pantîne biştî dereceyeke û meselen şiloyê bo şiyoyê ve bo pirçê serh ketin û modê kîmyoyê û çi dê pirçê serh ketin. Baş. Baş e heger vê gavê bûnê min e reklama bijîn cihê te bikê. Belê. Baş e. Dê tu wek bînerek em dê te wergirîn. Dê te borî her cihê xwe hebîtin yan ne? Bawerî. Dê me pevê sekemê hema di mirov bînî din ka çi miroviyê lawe an ne. Sekin ke tu bînî ka çi heye çi nîne. Ka ya xirabiye an ne xirabiye. Dê barê te pê ka ya lawe an ne gele tên setkenê dê sekenê dê çine wêre hene careka dê neve bariya dê pê dê dikirî din. Tasanî nige setkene çitî ka ya lawe an ne çiku dergehê vekî ye ne wek girtiye jî meselen. Tên sekene vêre sekene pişta wê ka çi heye çi nîne ka sîngî û piştîştiyeke. Ta zanî mesela nivîşte min tiştê tenê bi kiştî vî rêzê. Hekem bû nekirê ey borî bi min nebû. Ey min danîne sîngî min bû nekirnê min piştî bû kirnê. Me babetekî heye babetê me dibêjîtin hebûna reklamê dezgehê te ragihandinê de. Carê tu wek hawlatiyek dema tu dibînî reklameke te xwar te borî pê heye biçî wî tiştî bikirî yan ne? Xwedê çi bêjim heta na wela. Min bi xwe şexsî borî pê nîne. Eger. Eger çima ew cihê tu çi ye manê se'ro ser heye. Ama pêtivî nake reklam ma reklam. Yani tiştekî zêde ye. Yani tu dibînî ev dibêjin 50 sedê kêm kirine. Yani xapandine yan jî ji dil e. Xapandine, xapandine. Tiştek ji bo nîne. Xapandine. Baş e em bêjin guneha dezgehê ragihandinê ye yan ya wî ye ya ê bot înît. Ya wî ew ê bot înît. Ma ragihandin şûlê wê her tiştekî digevî te be desta dê ragehînît. Bes hindek tişt e ku dibêjin sinorê heye yanî bo nimûne tiştê xelet îhtîmal e nehête weşandin. Bes bo nimûne rîklam e dema hat zanî ev rîklam heye ya baş e ya gunc e dîv xelkî jî diguncî dê bo belav ketin. Bes heman wext de hewa çend barî pê heye. Xwedê min bi xwe şexsî qet barî pê nîne. Şexsî min bi xwe barî pê nîne. Bijên rîklamê dezgehê di ragihandinê de carê te çend barî pê heye. Yanî bo nimûne rîklameke ya tiştekî hate kirin di dezgehî de. Carê tu wek bîneriyek, te barî bi het çî wî tiştî bikirî yan na? Na wala. Çunku sihr destê we ye. Sihrê ew xwe bi destê xwe danin. Dê danî me hende me de îna xwe 20 salê, 40 salê. Hemû wisa bi destê we ye. Baş e em bêjin ne îla sihr, em bêjin kualîtiya wê. Bo nimûne cilkek e. Belê. Dê bêjin ev ê filan dewletê an filan dewletê ye. Yanî te barî bi heye yan? Na wala, na wala. Na wala me barî pê nîne. Ev xwe dêçin çî tiştekî xirab e erzan e wî tiştî tînin. Nabêjin hemû hindek. Spora pitirê tiştê erzan digerîn. Menî. Baş e tu dibînî hinde tişt bê ku reklam bo bêde kirin yanî yê gunca û xelkekî bariya pê heye û qenaeta pê heye û dizanin jî biçinê. Yanî te dîtiye bo nimûne cilkek. Belê ne ne ev tiştê dê hebî dî heye ve heye. Xelkek dibîn wala ev tiştê erzan bî dê çimê ve. Ne ne ve heye belê. Belê. Bijîn cihê tu vê gavê tê kar key. Te şiyan hene vê gavê bo nimûne reklamekê bikey bo ku xelkek bihêtê, heman wext jî de xelkek bihêtê bê reklam. Xwedê ev xwe ya baş e mana mirov wekî elaneke wê dibît baş e ya. Yanî vê gavê tu çi reklamê bûye xwe bikey? Belê ev a nûke ma min bi xwe şûlê min geletên bêj wela şûrî me ya dîtî ev dikane mana elana baş e tiştekî wisa baş. Yanî bêjin karîgeriya xwe. Belê e ne ne ya heye heye ev tişte ya baş e belê e. Hebûna Reklamê dezgehê di ragihandinê de wekû dijîn televizyon an radyo te çend bawerî pê heye dema tu dibînî û tu diçî bikirî? Wek tiştê çawa yê xwarinê an yê? Hemî tişt dibin. Her tiştekî bête reklamkirin dezgehê ragihandinê ku yê guncaw bî dî xelkekî biguncî û di başiya xelkekî de bî. Belê eh. Belê em barî heyî pê bikirim. Tiştê bête ew ê dî kirin. Belê. Bocî te barî pê ye? Xwedê ew tiştê bête reklamkirin ew misoger ew tiştê baş e lewa. Yanî ku tu dibêjî ew tiştê pa nehête reklamkirin mane tiştê wî neyê baş e? Na çi cewazî nîne bes ew tiştê tête reklamkirin bî mane ew tiştê baş e lewê yê reklam dike. Hêja xelkê gazinde dikirin gotî evê tête reklamkirin xapandinê ew bû çûne xelkî ne. Wek xapandinê carê tu çawa dibînî? Xwedê manê li dîv tiştî ye tiştê diyar e. Tiştê hey mirov zanî di kav tiştê yê baş an yê xirab e. Hebûna reklamê dezgehê di ragihandinê de carê tu bijîn wek xwedanek. Belê. Te çend barî pê heye tu wê reklamê bide dezgehê ragihandinê di heman wext jî de barî bo xelkekî çêkeyî. Reklam geleka muhîm e gelek gelek çunku wekî serbora min gel şûlî Ev e 26 sal e wisa ez şûl dikem. Gelek cara di êkê dibêje min te kengî ev dikane vekiriye, te tu kengî vî şûlî dike yanî. Ba eger ez hesaba xwe bikem û hizra xwe bikem gel tarîxa min şûlî da yanî ev e bo emrek nîvek emrê min pitir şûlî ve çû. Bes serên di re eger reklam hebitim qenaeta min gelek dê çêtir bi çunku êk Tu dê şolî zanî heye nîne wî cihê tu lê. Wekî tu dê cih şolî zanî û tu dê başiya şolî zanî tu dê şey ferqê key navbeyna şolî de mesela sê çar şolî tu wekî min ê teyîn. Eger êk bêt her sê şola bibîne tu ferqê biket dê zan kîj baştir e û kîj çêtir e. Yanî girîngiyeka taybet heye. Gelek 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 sed sedê girîngiya heye. Belê baş e gelek xelkî jî behs biçene got Xapandin e. Eger tu bêye mesaîlê îqtîsadî û reklamê li alemê hemiyê hinde cara wî dewrî dibînit. Bes ne hemî cara. Ne hemî cara ne. Çunku tu şey ceribînî wekî dijî em negehiştine wî hedê serdabirinê wekî cîhanê. Em hêj sadeyî ne gelek. Yani ku her tiştekê tête xwarê bijîn dezgehê ragihandinê de ekîd yê baş e la manekê tête xwarê? Sed sedî baş e. Sed sedî baş e. Hebûna bijîna reklamê dezgehê di ragihandinê de. Ev rûke bo nimûne me reklama tiştekî kir, tu wek bînerek te barî pê heye bihê bikirî yan ne? Ekîd Seyda Delal me barê pê hey çunke reklam jiyanekê dirist e bo hemî mirova. Bê reklam em çawa tişta bizanîn? Gele tiştî tinî derkevin nav sîkê de. Reklameke gel bit gele baş e. Reklam dibêt ev xelke zanînek dîf re hebit. Piştî reklam dê dîfçûna pê hebit ew însanê pêwîstî wê tiştê hebitin. Ca reklam gele muhîm e li jiyanê de. Beşekiş hemî meşari'ê iqtisadî wextê çê dikin an înşaê meşru'ê iqtisadî dikin bîdayetê destpêkê wextê danên. Şebeka xas bo reklamê danîn. Ev e şerîkatê zexmêt mezin. Şebeka xas, qismekê xas bo reklamê danîn. Çawa ev muntece bigehîne xelkî? Çawa bi vî şiklî bi reklamê digehte xelkî? Yanî tu dibînî bijîn dezgehê me girîngiyeka taybet e heye. Teb'an muhîmtirîn tişt reklam e. Bê reklam exlebet meşarê iqtisadî bi da tiştê tinî derkevin feşelê tînit. Ji dî reklamê Necaheteke gela mezin de te hemî muntecatêt însanê pêtwîstêt beşerî reklam gel bitin dê necahetê dîfrayêtin. Belê. Mam, bo nimûne ev vê nivîsînka vi gava em tê ve bijîn pare wesayê li ber dest nebî reklamekê bijîn bikin dezgehekê ragihandinê. Baş e û tiştê baş jî kê tê ve dê çawa qenaetê bo xelkekî çêkî xelkek bête tê ve û te pê çênebî reklamê bikey. Ev dê çawa barî bo xelkekî çi key bihêtê? Ev min teve dîf qabiliyeta ew însanê difurişitin û dîf ew me'mîlê te heytîne nav dukanê te ve. Mesela nuka şûlê me em cumley ne em neyê mifredîn. Şûlê me em dîf me'mîla tmiyêtin dîf qenaetê me'mîlê bi te tmiyêt ew şexsa tiştê tînît. Nuka bo nimûne ez tişta li Çînê bi xwe tînim ticaretê me gele berfireh ye li wêrê. Ez girintî zamanê dema alemê. Mesela ev tişte bi diristayî gel xelkî daxwim. Rast û diristê hebetin gel hevala, gel me'mîl û gel xelkî tiştekî gele muhîm e. Û daîmen mihawele jî dikeyn tiştê erzan deme alemê. Mihawele hindê dikeyn hendî em bişîn. Û ya dî jî etmînîtin dîv tacîre ew ê çi tişta tînîtin sînê ew gele muhîm e. Û qabiliyeta şîraê xelkî yanî quweta Xelkê me bo kiryarê ne qewî ye. Pare heye bes nizanî çawa meselen tertîbekê danit bo bo kiryareke bi diristayî. Me babetekî hey Belê. gelek caran dibînî li dezgehê de ragihandinê dema reklam tê kirin. Em dê çawa barî bo xelkekî çêkin ku ev Reklama henî ya dirist e. Yan jî em şên bêjîn kartêkirina xwe li xelkî diket yan ne? Taban çi pê nevêt? Eger te divêt reklam ya bi dirustî bit, wextekê muheddet hebit, wextekê ney wekî bêjin li serêk bitin. Ya duwê kartêkirin kengî tê diket? Meselen wextê helqe ya an wextê yareka bi quwet e te hendî tu wê gavkê de Reklam dana ser. Baş e te bêje riba saet îstirahe ye. Reklamekê dan ser. Piştî hingê heko dest mubarata diket an dest helqê diket reklamê dan hîsta dest pê nekirî. Çîko gava çûn nava helqê fikra însanî ya ser wî lextê ew lexta meselen evî dî rawestandî riba saeta mubarata meselen ya qedem. Hîsa fikraviya ser hindê kadî kengî ew lexteyê te pêş çavê tu da careka dî fikirena aqiliyen çitet mubarata da. Hindî yariyê tu werzişîne xasetan tepapê ştê qissetekê ye. Gava lexte reklam hate te re ji bîra mirovî çû. Vêt mirov wisa sehkete reklamê reklam hinde cihêt muhedded dabêt. Da tu baş mutabaa reklamê jî bikey û da tu şinî careka dî biçî mutabaa an helqê an yariyeka werzişî û ez dibêjim gelek heko danine ser eve jî tişteke ez dibêjim yê xirab e bi reya min çinku gava gelek danan û ev hema naxwîne tu reklama filan bes heke reklam ya kêm bit çend kêmtir bit her tiştekê kêmtir buhayê xwe pitirê heye û. Belê baş em gelek caran me êdî Bijin sahid bijin gorapanê tapanê de çarçovê wê ji de reklam tê de kirin. Yani wek nivîsîn ruqe. Wek nivîsîn yan jî bijin wek şaşe ka çawa tê de çi reklama tê de heye. Carê bo eve çend barî bo ewî bijin mişecî çê diket ewê hatiye di nav yanê de. Tu zanî ew tişteke wek îdara nadiye, îtîfaqek de parekî de tê dorman dorê nadiye bikene ew dî tiştekê can e jî ew bila. Çimku ev ya thabit e. Tu her qedemê bînî û tu dê wê jî bînî. Ev ya thabit e, ev nayê tu biçi tu bi zevre tiştî meselen helqê de an televîzyonê de. Hindî dîayetê ewî dîne yê ew reklaman e yê rawestiyay mirov êciziya xwe jê nabîne. Carekê du ca dê xwînî sê ca dê xwîneke meselen ewî dê wê hate bedilkirin tu dê careka dî ber xwe te zanî hate bedilkirin. Bes yê televîzyonê Ez dibêjim pîçekê gelek ewîdiyet danine ser reklama ew heke pîçekê kêmtir lê bihayê wa dê çêtir. Ez sêra dimayekê bikeyn. Carê heko reklam tête kirin. Guneh ya wî ye ew ê bo dezgehê ragihandinê tînî ya bijîna dezgehê ragihandinê bi xwe ye. Ne dezgehê ragihandinê ew ê ser ewîdiyê teswîrê wekû dante sermanê ew e. Elaqeta ewîdî pê ve nîne ya ser wî ye muxricî ye ku ew re'sen dante ser. Hemî destê muxricî daye ew dante ser. Aha ew pîçekê kêmtir lê ket reklamê. Da reklam. Pitir alem ber xwe de tê. Tiştê kêm alem pitir hejê dike. Tiştê zêde alem hejê nake. Hebûna reklamê dezgehê di ragihandinê de. Carê bînî çend dewr heye reklamê? Belê ekîd reklamê dewrê heye di ragihandinê de. Dewrê xwe heye yanî cihê reklam cihê xwe dike yanî bîner bes dema kenalekî de dibînî helqeyek yanî dê ya li ser wî demî de dê dibînî reklamekî nat. An wext neyê guncat ekîd an dibînî demê tapanê. Demê tapanê dî demî de neye guncayeke reklam bête kirin. Reklam rast e tiştekî can e. Reklam belkî wextekî guncayî lazim bû reklamê hebitin belkî reklam ev e pitir barî bariyê bo mirovîtî nêtin yanî gelek ca tiştî dê reklam dê tiştekî hindê kitin ke xelek Dema ez qesta cihekê dikim belkî her çi bitin, her çi corê reklamê bitin li ser mesele ahên xwarinê bin yan her core vê yekê di bîra min te ve ez rast çim vî tiştî bikirim yanî ev reklame ya baş e bes diviya bi demê gunca bê ser şaşa televizyonê. Xelkî jî diket reklam yan ne yan tenê baş ye? Ekîd kar têkirinê diket. Yanî başiya xwe jî ya hey. Ekîd. Belê kar têkirin tu çê bêjî wekî çi tiştî? Gelek kartêkirinê li xelkê dike. Bo nimûne, bo nimûne ez dibêjim reklam wextê tête kirin em bêjim bo kompanyayek dî reklama xwe kirin. Demê ez çim pêdivî wê wî wê new'ê ew dî bibim bo nimûne ez dibêjim zeyta zêr. Dema ez qesta dikandarê dikim bêşik di bîra min wê zeyta zêr hê hindî hind reklama hatiye kirin û bîra mirovî bîra mirovî Vê çendê tîn teve. Baş e ku reklam tê te xwarê ser televîzyonê. Bêjin tu dibêjî wextê wê neyê guncayî bîtin. Ku niha xelkî ye yan jî bêjin ya televîzyon e tu çawa dibînî? Yan tu gunehê bo kê zivirînî dezgeha ragihandinê yan xelkî? Ekîd bo dezgeha ragihandinê. Ekîd ev zivirte bo dezgeha ragihandinê yanî diviya bitin dem yê guncayî bit. Dem yê guncayî bitin di vî demî de belkî ez ê li pêş helqeyek.